Belê dem baş Serdar. Belê ciwana me çend agahiyên di nava rojê de qewimîne bi bînerên xwe re parve kir hema ez destpêkê dixwazim vê pirsê ji te bikim. Niha di van kêliyan de rewş bi çawa ye ji ber ku heta amadekirina nûçeyên xwe jî nûçeyên lezgîn dihatin ku balafirên keşfê yên dewleta Tirkiye li ser herêmê digeriyan di van kêliyan de rewş çi ye? Belê, balafir ji xwe berdewam in û bombebaran jî berdewam e. Lê beriya yek tiştekî ez bibêjim bila hevalê min Ehmed hinek dîmena bi wan re bide xuyanîkirin. Ev rasterast dîmenê kargeha cilan e ku li vê derê kargeheke cilan li nêzî Ella ye li milê rojhilatî bajarê Qamişlo taxa Ella ye jê re dibêjin. Ev dever cihê him Çêkirina sobe, sobe li vir hebûn û him de jî cihê cila bû yanî kargeheke cila û cihê kargeheke soba bû. Her du li kêlek hev bûn û her du jî ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve du caran ser hevdu hate bombebarankirin. Serdar ev dîmenên rasterast ger hûn dibînin. Ev dîmenên rasterast in me dixwest em bi tevan şevana re bidin xuyanîkirin. Ciwana ev ev êriş tam beriya çiqasî pêk hat? Weke ku min got, taybetî îro berfirehî dewleta Tirk a dagirker Dewleta Tirk a dagirker bê serûber îro herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî kire armanca xwe. Taybetî jî deverên ku bûne armanc serdar ew jî deverên xizmetguzerî, deverên ku dikevin xizmeta vî gelî de ew dever hatin armancgirtin taybetî ji bi taybetî jî ji bajarê Qamişlo ji Elîfero dest bi van êrîşan kir taybetî jî li Yanî gundê Elî Fero li wê derê kargehek hate bombebarankirin her wiha bendeke hêzên ewlekariya hundirîn li wê deverê jî hate bombebarankirin wate du dever li milê Elî Fero hate bombebarankirin ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve lê belê heta niha agahiyên ku zirarên canî li wê derê çêbûne neketiye nava destê me de ew kargeha ku li milê Elî Fero girbawî hatibû bombebarankirin jî ew kargeh a genim bû ew dever hatibû bombebarankirin paşê piştî wê Bi nîv saetekê li Rimêlan kargehek ew jî li wê derê jî depoyên genim li wê deverê jî hatin bombebarankirin ji aliyê dewleta Tirk a dagirker gundê Girziyaret jê re dibêjin li wê derê depoyên genim hebûn ew dever jî ji aliyê balafirên bê mirovên dewleta Tirk a dagirker ve hatin bombebarankirin ger em piçekî bo derê herin ji ber balafir digerin. Li aliyekî din Serdar her wiha bi taybetî jî carek din li bajarê Qamişlo ev cêvera ku ez lê taybetî Elaya Rojhilatî bajarê Qamişloyê dikeve. Taybetî jî ev kargehê ku min behs kir kargeha soba him de jî ya cila du caran li ser hevdu hate bombebarankirin. Her wiha Sadkoba ku di beriya du rojan û doh jî û pêr jî li ser hevdu ew dever dihate bombebarankirin îro cardî du caran Sadkob Bi awayekî dijwar ji aliyê balafirên dewleta Tirk a dagirker ve hate bombebarankirin. Taybetî dixwazim bal bikişînim li ser wê yekê, ev kargeha ku ez niha lê, ev kargeha ku hûn dibînin, tenê 300 mitro heta 400 mitroyî tenê dûrî girtîgeha çeteyên DAIŞ'ê ya ku bi hezaran çeteyên DAIŞ'ê li Elaya, li taxa Elaya dimînin ku ev kargeh jî nêzî wê girtîgehê ye. Lê belê dewleta Tirk a dagirker him Sadkop him jî ev kargehên ku dikevin xizmeta vî gelî de, Kir armanc wate çar caran taxa Elaya ya bajarê Qamişlo hate armancgirtin. Li hemwextî van êrîşan jî bi taybetî jî li milê Hîzama Rojhilatî bajarê Qamişlo jî ew dever jî ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve maleke welatiyan bû, mal vala bû. Li wê derê jî bombebaran çêbû lê zirarên madî tenê çêbûn. Her wiha niha di van kêliyên ku ez beşdar jî dibim dengê him dengê balafiran têye bihîstin him de jî gelek deng li Qamişlo têne bihîstin lê heta niha me Em hewl didin ku em xwe bigihînin cihê wan bûyeran jî lê bi taybetî li bajarê Amûdê jî Serdar dixwazim. Ciwana ez dixwazim wê yekê jî bêjim ji ber ku niha tu jî dibêjî balafirên keşfê li ser serê we jî digerin û ez naxwazim zêde wisa we jî di bin wê metirsiyê de bihêlim. Ji ber wê yekê ger em kêmeke komî ser hev bikin li bajarê Amûdê li navçeya Amûdê bi taybetî çi bûye te agahî herî dawiyê bi bînerê me re parve kiriban? Belê. Yeke Qamişlo min ji bîr kiribû ew hacizê Ne'metiyê jê re dibêjin bendeke kontrolê ya hêzên ewlekariya hundirîn ew dever jî ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve hate bombebarankirin. Îcar li Amûdê dewleta Tirk a dagirker bi taybetî bi balafiran hacizê ji Qamişlo heta Amûdê yanî hacizê ku girêdayî bajarê Amûdê dema tu ji Qamişlo dirê Amûdê ew dever bombebaran kir. Her wiha hacizê asayîşê yê ku ji Amûdê diçe Hesekê ew dever jî bombebaran kir. Wate her du hacizê asayîşê bendên kontrolê yê hêzên ewlekariya hundirîn li. Amûdê ji aliyê balafirên dewleta Tirk a dagirker ve hatin bombebarankirin. Îro tenê di nava sê çar saeta tenê de dewleta Tirk a dagirker çar deverên hêzên ewlekariya hundirîn yê ku ewlekariya vê herêmê dikin ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve hatin bombebarankirin di do li Qamişlo û di do li Amûdê. Em tev dizanin ku di encama van êrîşên van her du rojan de heşt şehîd û zêdetirî 11 birîndar in. Li hemwextekî ku heta niha jî balafirên keşfê yên dewleta Tirk a dagirker li seranserî sînorê Bakur Rojhilatê Sûrî û taybetî jî kantona Cizîrê digerin serdar. Belê ciwana Cuman û çaghana me ji bajarê Qamişlo di bin keşfa balafirên dewleta Tirk a dagirker de agahiyên berfireh yên ku di van kêliyan de ji encama êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê pêk tên jî bi bînerên me re parve kir. Ciwana em dibêjin gelek spas ji bo beşdarbûna û li xwe jî baş binêrin.